Devleta norm û bênorm. Cahit Kırkazak. Di bihara îsal de giyanê nû yê vejînê û helwesta serî rakirina xwezayî bi coş û hêza gelê Kurdistanê gihîşt asta herî bilind. Di heştê adarê de jinan bi vîneke têkoşer bihar pêşwazî kir. Ew serî rakirina jinan hêz da Newroza 21 adarê ku wekî cejna vejîna gelên bindest û gelê Kurd tê pîrozkirin. Biryardarî, giyanê têkoşer û helwesta bivîn ku ji heştê adarê û Newrozê hatibû wergirtin di 4 Nîsanê de gihîşt lûtkeya xwe. Gelê Kurd 4 Nîsanê ne tenê wekî roja bûyîna Abdullah Öcalan dibîne. Di şexsê Birêz Öcalan de ew vê rojê wekî vejîna gelê Kurd jî bi wate dike. Ji ber vê yekê bi coşeke mezin bi helwesteke têkoşer û bi giyanê nû vejîna 4 Nîsanê pêşwazî dike û pîroz dike. Li divan pîrozbayiyên bi coş de du peyamên girîng derketin pêş. Peyama yekemîn peyama gelê Kurd û dostên wî bû ji bo avakirina civakeke demokratîk. Nêzî 18 mehane li Tirkiyeyê geşedanên girîng diqewimin. Ev geşedan bi piştgiriya Bahçeli û bi înisiyatîfa Birêz Öcalan pêkdin û bi navê pêvajoya aştî û civaka demokratîk tên binavkirin. Di vê pêvajoyê de Birêz Öcalan û rêxistina wî her tiştî pêwîst bi zêdehî bi cih anîn. Lê mixabin heman bersiv ji aliyê mixatabên wan ve nehatiye dayîn. Her çi qas dewletê hingavên pêwîstine avîtibin jî gelê Kurd hem bi baweriya bi Öcalan hem jî bi baweriya bi xwe bi biryardar û bi coşeke mezin xwedî li vê pêvajoyê derketiye. Gelê Kurd û dostên wê bi awayekî zelal nîşan daye ku ew xwedî li rê û rêbaza aştiyê derdikevin. Bi dengekî bilind û eşkere dibêjin ku Birêz Öcalan nûner û rêberê gelê Kurd e. Divê ev helwest baş were fêm kirin. Statûya Öcalan bi lezbê diyar kirin, girtiyên nexweş û girtiyên siyasî demildest bên berdan, rê li ber beşdariya gerîla û nûnerên PKK di siyaseta demokratîk de bêvekirin û tu cudahî di navbera wan de neykirin. Di heman demê de gelê Kurd bi van pîrozbayiyan dewlet û desthilatdariyê hişyar dike. Ev hişyarî ji şer û aloziyên Rojhilata navîn tê. Ji bo ewlêya rêyên bazirganiyê û statûkoyê İsraîlê hêzên Herêma Iraq, Sûriye, Libnan û Filîstînê hatin hilweşandin û pelçiqandin. Niha şerê İran û İsraîl didome û li gorî piştbîniyên Birêz Öcalan û Bahçeli piştî İranê dora Tirkiyeyê. Eger Tirkiye dixwaze ji vê bobelatê xelas bibe, divê di demeke Kurd de bi Kurdan re aştiyeke li ser bingeha demokrasî û wekeviyê deyne. Nexwe kes nizane ev geşedanên Rojhilata navîn dê bi çi encamê bidawî bibin. Lê li qadan peyamek din jî bi awayeke eşkere derket holê. Peyama hêzên dewleta bênorm. Piştî pîrozbayiyên Newrozê li seranserê Kurdistanê û Tirkiyeyê bi sedan kes hatin binçavkirin û girtin. Piştî 4 Nîsanê jî li Stenbol pîrozbayî hatin astenkirin û mirov hatin binçavkirin. Sedemên van binçavkirinan pir dûrê aqil û exlaqî bûn. Tenê ji ber ku gel wêneyên Birêz Öcalan rakirine, slogan berskirine, giringiya rêbertiya Öcalan anîne ziman û rojbîna wî pîrozkirine. Ev rewş pir balkêş e. Dewlet bi Öcalan re hevdîtinê dike, Öcalan hewl dide Tirkiyeyê ji bo belata Rojhilata navîn rizgar bike, lê di heman demê de wêne û sloganên wî wekî sûc tên dîtin û bi van hincetan mirov tên girtin. Ev tenê ne ew tişt e ku aqilê mirov nagire, lê dijî exlaqê danûstandin û müzakereyê ye jî. Birêz Öcalan di hevdîtina sisiyê kanûna 2025 de hişyarî dabû ku di hemû pêvajoyên çareseriyê de rewşeke hevpar heye. Ew jî mekanîzmaya darbeya habîtûsê ye. Divê ev ne wekî darbeyeke klasîk, lê wekî hewldana sabotekirina her gaveke pêvajoyê û afirandina hawirdoreke xeternak were fêm kirin. Mînakên vê mekanîzmaya habîtûsê hem li Tirkiyeyê hem jî li cîhanê hene. Li Tirkiyeyê piştî ragihandina hevpeymana Dolmabahçeyê di sala 2015 de di demeke Kurd de serokkomarê wê demê ev hevpeyman înkar kir û pêvajo bi awayeke sîstematîk hat sabotekirin. Di dema dorpêça Kobanê de astenkirina alîkariyê û bûyerên 6 û 8 cotmeyê hawirdoreke xeternak afirand. Her wiha binçavkirinên girseyî yên siyasetmedarên Kurd, astenkirina çalakiyên aştiyane û bikaranîna hin hêzên dewletê ji bo afirandina tirsê, hemû jî beşên ji heman refleksa otomatikin. Li ser asta cîhanî jî ev mekanîzma dubare bûye. Di pêvajoya aştiyê ya Kolombiyayê de piştî ku li hevkirina aştiyê ya bi Farce re di sala 2016 de hat îmzakirin, hêzên rastkir ên dewletê û paramîlteran bi awayeke sîstematîk
siyasetmedarên çepkir û aktivîstên aştiyê qetil kirin. Li Îrlandaya Bakur di pêvajoya Good Friday Agreement an got di peymana îna bixêr de hin hêzên Yekîtîxwaz, ên dewletê û komên paramilîter êrişên provokatîv kirin da ku pêvajo xirab bikin. Li Sri Lankayê jî piştî rawestandina şerê bi Tamilan re dewlet bi polîtikayên asîmilasyonê û binpêkirina mafan pêvajoya aştiyê sabote kir. Ev mînakên cîhanî nîşan didin ku habitusa derbegê ne tenê pirsgirêkek Tirkiye ye, lê li gelek dewletên xwedî dîroka otorîter refleksa otomatîk a hêzên dewletê ye ku her gaveke demokratîk û aştiyane wekî gefê dibînin. Îro mirov dibîne ku pêşbînî û hişyariyên Ocalan çi qas di cih de bûne. Mixatabên Ocalan divê van hewldanên dewleta bênorm baş bibînin û zû bikin. Eger di warê dem û pêwistiyên pêvajoyê de dereng bimînin û Kurdan jî biewqînin, hêzên bênorm ên dewletê dê mekanîzmaya xwe ya sabotajê, habitusa darbeyê bikin miriyetê. Encama vê yekê dê di serî de ji bo dewleta Tirkiyeyê pir xeternak be. Ew ê li hember geşedanên Rojhilata Navîn bêparastin bimîne û hem gelê Tirk hem jî gelê Kurd wê zirareke mezin bibînin. Ji ber vê yekê divê dewlet desthilatdariya Tirkiyeyê, muxalefeta siyasî û hemû hêzên civakê guh bidin peyamên bicoş ên 8 Adarê, Newroz û 4 Nîsanê. Divê pêşî li pratikên dewleta bênorm û mekanîzmayên habitûsê vêgirtin, da ku ti alî, wenda neke û bikaribin ji vê pêvajoyê destkeftiyan bi dest bixin.